Sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Bi kapîtalîzmê re têkoşînek demdirêj hewce dike. Pêşkeftina mirov ji nêz ve girêdana xwe bi hêza şêweyê heye. Li ser pêşkeftina mirov bandora şêve yan jî bi gotinek din fikr û vîn rewşa ruhî nebe, jiyana pratîkî jî pêş nakeve. Dema mirov dibe mijara gotinê pêşî pêdivî bi şêweyek wisa ya pêşkeftina fikir heye. Heywan çima heywan e? Ya rastî bi van ra jî di asta meyl de hinek tişt hene ku dimeşin nexwe heywan weke kevir nagindirin. Lê dema mirov dest bi civakbûnê kir misoger aliyê wê yê fikir ku giraniya xwe dida der bûyera hebûnê bû. Ji bo vê van dibêjim, asta ve ya pratîkî ji fikir qut bûye û pir xeter e. Ji ber ku di asta bûnewerên hov de xeteriyekê bi xwe re dihevîne. Li hember pirsgirêkên giran ên xwezayî mirov bi fikir bersiv dide û hebûna xwe jî wisa berdewam dike. Pirsgirêkên civakî yên di nava xwe de jî dîsa bi hêza fikir çareser dike. Kurtasî, Fikir, şêwe û xeyal nebe jiyan jî nabe. Hema bêje we fikirandin ji bîr kiriye yan jî tiştên hûn weke fikir di hişê xwe de digirin ji jiyanê qut in. Ger em hîn şênbertir bêjin jiyanek me ya şoreşgerî heye û fikra we ji wê qut e. Mînak, we nekariye bersivek hêjayî ji pirsa ji bo çalakiyek şoreşgerî fikrek çawa û çiqas bidin û hê jî nadin. Ji bo we şiyar bikim dibêjim ku ev şaşiyek çiqas xeternak e. Nexwe ji bo hebûna civakê şertî sereke pêdiviya fikrek wisa ye. Em ê niha li vir berfirehî dîroka fikrê mirovahiyê venekin. Pirsgirêkek me ya lêkolînkirina pêşkeftina fikrê mirovahiyê ya di tevaya dîrokê de jî nîne. Ev mijarek akademîk e. Zêde hevce nake em li vir bigirin dest. Yên dixwazin dikarin dîrokê lêkolîn û lêgerîn bikin. Jixwe dîroka fikir weke vaneyek mezin li hemû zanîngehên akademîk didin xwendin. Hinek qonaxên esasî yên dîroka fikir hene. Niha em dikarin kurtasî derbasî vê bibin. Di destpêkê de bi mirov re astek fikir a pir paşketî û heta şêweyek fikir ya paşketî hoveber hebû. Ew jî zêdetir bi derkeftina efsûn, sihir û olan re xwe dide der. Çi efsûn û sihir çi jî bizavên olî ya rastî şêweya destpêkê ya fikr in. Ol jî fikrek e, lê rewşa ku rave dike li paş dîsîplîna ku em weke zanistî bi nav dikin dimîne. Lê belê hê jî ol hebûna xwe didomîne û dê bidomîne jî. Efsûn û sihir jî heye. Sedema vê ev e, ew bi hebûna mirov ve girêdayî ne. Ma mirov dikare bi temamî zanistî be? Gelo dikare hemû tevgera xwe li ser bingeha zanistî pêşve bibe? Belê, ew hemû di heman demê de pirsgirîkên felsefîk in. Di vê mijarê de îdda heye û di astek zanistî de jî pêş dikeve. Lê wer diyar dibe ku ne gengaz e xeyal, dogma û ol jî ji holê rabin. Ev jî di xwezaya mirov de veşartiye. Xwezaya mirov bi qasî hewce dike misoger ne çare cih bide xeyal, dogma û mijarên weke nirxên pîroz tên binavkirin. Heta ehlaq û dilxweşî jî. Nexasim rewşa em weke dilxweşî binav dikin pêk neyê, ne gengaz e ku mirovê bi tenduristî pêş bikeve û jiyîna wî jî dê bi pirsgirîk be. Xetimandina di bîrdoziya sosyalîzmê de çavkaniya xwe ji dilxweşiyê digire. Ji ber pirsgirîka ol û dilxweşiyê rast negirt dest, bû sedema herî bingehîn a hilweşîna sosyalîzma pêkhatî. Ango her çendî zanistî û fikrê zanistî hewce dike, hê jî wê weke materyalîzma çors gotina Her tişt li gorî reçeteyê pêş dikeve kirin tê wateya nenaskirina mirov. Di sosyalîzma pêkhatî de hinekî materyalîzma çors hat pêkanîn. Encama ku derketî holê jî hilweşîneke pir xirab bû. Bêguman gelek dersên ku ji wê bên derxistin hene. Civaka mirov çima wisa ye? Jixwe diyalektîk vê mijarê hinekî din ronî dike. Qanûnên bingehîn ên diyalektîkê hene. Ger ev bi materyalîzma çors ve ji rê neyê derxistin anku em bikarin rewşa sosyalîzma ku heta roja me îro me nas kiriye derbas bikin, wê hêza me ya xwe fêmkirinê zêdetir bibe. Dema em zanistî wisa bi tenê digirin dest, herî kêm bi qasî dogmayên olî xeteriyê rave dike. Zanistiyek hişk a weke determînîzm bi navê din qederperest an jî materyalîzma çors jî tê gotin zêde ne li gorî çêbûna mirov e. Niha em naxwazin li vir derbasî felsefeyê bibin anku ruh pêşî ye yan jî heyber. Em li vir pirsên felsefîk ên weke hiş heyber diyar dike yan jî heyber hiş diyar dike lêkolîn nakin. Zanist çiqas pêşketibe hê jî ji van re çareseriyek peyda nekiriye. Pêşketinên herî dawî yên daneyên fîzîk, biyolojî û heta derûniyê didin diyarkirin ku ev pirsgirîk qet ne hêsan in. Tê nîqaşkirin gelo misqalên heyberî xwedî hebûnek hestiyar in an na. Heta piştî vê xalê veguhertina heyber û enerjî dîsa têkilhevbûna reh û heyberê ji holê tê rakirin. Kîjan beriya kîjanî tê? Ger em hinek din kûr bikin ji fîzîk jî vêdetir, ji xwe ji vê re metafîzîk tê gotin an jî ji ruh vêdetir ji vê re jî dibêjin xweda, rewşên ku heta dawî jî hişê mirov ranake. Ango mirov ra îzafiyetek ya rastî sînordariyek zêde heye. Her çendî xwe dixe devsa xweda dikare bê gotin dê mirov nekare wisa be. Ger bibe jî wê dîsa jî nekare xwe ji pêkanîna qanûnên diyalektîkî rizgar bike. Bandora heyberî ya pêşkeftina fikir girîng e û ev jiyanê diyar dike. Encex pir heyber parêzî jî pir ruh parêzî jî rewşên ku mirov nikare ji nav derbikeve ava dikin. Îro di serdema me de pirsgirîka herî bingehîn jî ev e. Ev li ber çavan pirsgirîka mirovê destpêkê ya derketî holê bû. Lê di heman demê de pirsgirîka mirovê niha ye jî. Bi mirovên destpêkê re têgeh, hêz, fikr û perestiyek avarte heye. Ev hinekê hat dahûrandin. Lê niha cureyên xetereyên ku lê yê berê neyê gerîn hene. Ji van re jî çareseriyên zanistî tê gerîn. Di navbera van de cewaziyek pir kêm heye. Dibe ku pirsgirîkên niha ji pirsgirîkên mirovahî yên çend 10,000 sal berê girantir in. Ya rastî mirov dikare li vir mirov baştir bigire dest. Heta em dikarin bi aliyê wê yê fikrî re heyber û xwezayê jî Têkil hev bigirin dest. Lê ew mijara me derbas dike. Niha zêde ketina nava felsefeyê ji hêla mijara me ve ne ku neçariyek e yan jî hewce ye. Lê belê em nikarin bê gerîdana vê ya bi felsefeyê re jî çênekin. Bîrdozî û dilxweşî ji bo mirovê destpêkê û mirovê dawî jî hewce dike. Bila kes nehizire ku bingehek bîrdozî ya pir xurt a pkk tune ye. Berwa jî hem jî di asta herî pêşkevtî de xwedî bingeheke bîrdozî ye. Weke tê dîtin ne dişibe sosyalîzma pêkhatî ne jî vê yan wê bîrdoziyê. Bi me re nêzîkbûnek bîrdozî ya pêşkeftina xwe ya herikbar didomîne heye. Her wiha divê hema neyê gotin bîrdozî ye û derbas nebe. Ger hûn pêwendiya xwe ya bi bîrdoziyê re qut bikin hûn ê bibin heywan. Ji xwe di rewşa heyî de sedema herî bingehîn hûn nikarin xwe venêrînin nebûna zemînek ve ya pir cidî ya bîrdoziyê ye. Mirov ji we ditirse ji ber ku hûn bê bîrdozî ne. Berê dihat gotin hûn bê ol û bê ehlaq in. Mirovê bê ehlaq rewşek karesat, dîsa mirovek bê ol rewşek pir xeter rave dike û civak hemûyan jî lanet dike û cezayê herî giran dide. Niha bîrdozî dewsa van têgehan tevan digire. Nexasim bi me re bîrdozî nebe, mercek nebê nabê ye. Ez behsa bîrdoziya materyalîzma çors, ev an jî ew asta pêşketina sosyalîzma pêkhatî nakim. Behsa pêdiviyek bingehîn û pêdiviyek bîrdozî dikim. Her wiha ev ne tenê ji bo niha yan jî hûn PKK'yî ne, hewce ye. Ezel ebed hewce dike. Ji bo mirovê pêşî jî hewce ye, ji bo mirovê dawî jî hewce ye. Lê di serdeman de guhartinên cûr be cûr raber dike. Ger îro em weke gel di astek ku gelek caran tê lanetkirin û li hember xwe xezebê dijîn, ev çavkaniya xwe ji bîrdozî ango di mijara rastiya xwe ya heyberî de ji nirxên fikir û dilxweşiya xwe qutbûnê digire. Ger miletek bikariya hêza xwe ya fikir û dilxweşiyê bi rastiya xwe ya heyberî re bigire dest, misoger asta heyî ne mijara gotinê bû. Dikare ev rewş weke mêtîngerî di tevayî dîroka xwe de miletê me di vî yan jî wê astê de ji dilxweşiya bîrdozî qut kiriye bê pênasekirin. Lê ya girîng pêkhatina vê rewşê ye. Weke gelek kesan gotî li şûna vegotinên miletê me cahil e, bêhêş e, em ê bi gelemperî wisa bêjin, miletê me bê bîrdozî ye, ne keyfxweş e û ji ber ku ji van têgehên bingehîn hatiye qutkirin jî anîne asteke heywanbûnê. Her wiha bi kasî dixwaze tê mêtîn, bi kasî dixwaze lê siwar dibe, bi kasî dixwaze dikuje û li hember vê dengê wê jî dernakeve. Derbikeve jî kes cîddî nagire. Vêca rewşa min a xwe pêkanînê bihizirin. Ger ez bûme dengek mezin sedema wê ya herî bingehîn min xwe ji aliyê birdûzî ve pêş xistiye. Bal bidinê, ya rastî min di wateya çors de bi çekê kar nekir. Dîsa bi pereyan jî kar nekir. Şêwaza karkirina min bi bîrdozî ye. Ji ber ez bûm hêza ramanek mezin û li gorî rastiya me ya heyberî ya pir guncav fikir hilberan û xwe gihand hêza pêkana wê û ev jî ez veguherandim teqîneke mezin. Çima dikarim ev qasî bi bandor bim? Ji ber min rewşa di civakê û rastiya Kurd de ya bê bîrdozî û bê kêfxweşî di kesayeta xwe de dahûrand û bi vê çareseriyê re asta min a xwe pêkanî jî bi mercên heyberî re di ahengê de bû. Niha di asta mûcîze de têm nirxandin. Jixwe ji ber vê ye her derkeftineke dîrokî xwedî xisleteke mûcîzevî ye. Ji aliyekê ve em beriya Îslamê li nîvgirava Ereban rewşa Ereban a heyberî berçav bigirin an jî li Ewropa beriya Şoreşa Fransa rewşa heyberî û heta beriya Şoreşa Cotmehê rewşa heyberî ya Rûsya berçav bigirin, ji bo em van şoreşan hinekî dizanin dibêjim em ê bibînin ku bi rastî jî ji bîrdoziyek mezin qutbûnek, bêkêfxweşiyeke mezin heye yan jî hikûmetek ku Komek berjewendiyên teng a civakê tine dihesibîne, ji bo wê tê wate ewqas cehalet û bê kêfxweşî heye. Dikare ji vê re îdareya zilmê û dîktatorî jî bê gotin. Hinek derdikevin, tam jî di vê pêvajoyê de xwe pêşengtiya bîrdozî û kêfxweşiya yên ji bîrdozî û kêfxweşiyê qut bûne re amade dikin û ew bi tenê yan jî çend kes jî bin di demek kin de vediguherin teqîneke civakî ya mezin. Vaye navê vê jî şoreş e. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.